Newroz li me pîroz e. Newroz nîşana serkeftina ronahiyê li ser tariyê ye. Pîroz be li gelê Kurd. Êdî em dibêjin rojên xulamtiyê û tariyê hêdî hêdî derbas dibin li ser esîmanên Kurdistanê. Vaye keç û xortên Kurd hişyar bîne, ji tirba mirinê vejiyane. Vaye xwe nas dikin û dibêjin em Kurd in, serbilind in. Vaye bila ew tarîtî û xulamtî li ser esîmanê Kurdistanê biçin û careke din venegerin. Newroz e pêroz e, bi dilekî germ û silavên germ ji çar aliyên Kurdistanê re dişînim. Ji doza xwe newestin, ranewestin, sist jî nebin. Ji ber ku Deriyên serkeftinê li pîşê me Kurdan vekirîne. Pêroz be Newroz li gelê Kurd.